Ew berxwedaniya ku îro li wê tê meşandin, berxwedaneke dîrokî ye. Ji ber ku ev demek dirêj e li ser şoreşa Sûrî derbas dibe, dewleta Tirk bi murtezeqê xwe bi hemû êrişê xwe hovane ku êriş dike ser Bakur û Rojhilatê Sûrî, ew êrişanê hovane ku derbas dibe bi vî rengî derbas dibe ser hemû Bendava bi heta tê kehreba çi tiştê got bin destê wî dixwaze her tiştê got miletê ihtiyac dibe têxe bin destê xwe ji bo timî dayîm însan bi hacetî wî be. Ji ber vê yekê berxwedaniyeke pir mezin bi hemû mukewînatê di hundirê Rojava de jiyan dikin îro li wê de berxwedanek pir mezin tê kirin. Weke gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî dorî hev dikin. Her çar roja Kantonek li wê dera şevder dimîne. Bi rastî ev rastiya gelê şoreşger e. Rastiya gelê şoreşger ku tê meşandin, îro li bendava Tişrînê tê meşandin. Banga min ji hemû kesî heye. Banga min ji we ev partiyê me Kurdî heye. Herin kerem kin. Herin kerem kin meydana şeref û namûsê. Herin kerem kin bibînin bê çi berxwedanî li we de tê kirin. Bibînin. Bela bibînin bê çi lehengiyê, bi çi qehremandiyê, bi çi kedê, bi çi zor û zehmetiyê bo ew bendava Tişrînê bo hevxwîna şehîda îro re tê parastin. Ew kesayetê ku derdikevin ser Facebooka û ser elamê ku dibêjin min mejiyê xwe parastiye. Mejiyê te nikar malbata te biparêze. Mejiyê te nikar tiştekî te biparêze. Tu îro bi xwîna lehinga ye, tu bi xwîna şervana û şehîda ye. Ev rast tê parastin. Ev gel bi xwîna wan ji wan insana tê parastin. Banga min ji bo her kesî heye. Bila destê xwe bi destê hevdûdî êdî vî rastiyê nas bikin. Vê heqîqetê her kes bila nas bike. Yê ku heta niha rastiya me nas nekirî bila her bendava Tişrînê vê her tiştî nas bike. Bila herin berxwedanê bibînin. Bila herin şerê lehinga bibînin. Cihê mêr û mêrxasa ew der e. Bila kerem kin. Ji bo her kesekî ku îro li me te razayî û dema ardê tê dabê ji niha bê dim nema tê qebûlkirin. Em êdî her kesî nema qebûl dikin. Hevalê me, şervanê me, zarokê me, xwe û xwişk û birayê me îro ro di wir de ne çi zor û zehmetiyê got dikişînin li ber dijminekî wilo hovane bi teyarê xwe rojane tê qesifkirin. Û em jî vê de rehet rehet li malê xwe radizên û bêdeng in. Divê her roj, her saet, her gav em li ser piya bin heval bin. Bi rastî ê heta niha ku heqîqet nas nekin ku heqîqet li wir e, rastî li wir e, berxwedan li wir e, avakirina Kurdistanê li wir e. Dijminekî wilo vî rengî ku êrîş dike, nas dike bê çi berxwedan li wir heye. Berxwedan jiyan e.